Temaşevanên hêja wekî ku Rojavayê Kurdistanê tê gotin mewsim û firotina ceh û genim ku bandoreke wê gelekî zêde li rewşa aboriya Rojavayê Kurdistanê heye. Ekrem Hiso cotyar û berpirsek berê di rêveberiya xweser de ji bajarê Dirbêsiyê li gel min e. Dem baş kekê Ekrem. Kek Ekrem niha Rêveberiya Xweser destnîşan kir bi 315 lîreyan îro hikûmeta Şamê destnîşan kir ku dê bi 400 lîreyan bikire. Wateya wê çi ye? Tu nirxandina te ser wê yekê bigirim destpêkê de kek Ekrem. Spas ji bo te. Silav bi germahiya paleyiyan geh genim û ceh ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê Taybet ji gundê Qitînê îro pareyiya cehê xwe û ginmê xwe dikin. Bêguman tesîra nih a Rêveberiya Xweser 13 û 15 dîsa bi tesîrak nerxinî şaş bû, gavik bilez bû, gerek bîye Rêveberiya Xweser bi berfiretir li vê tesîrê bineriya ji ber rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriya bi tevayî tê derbas dibe rewşek pir nazik e û hesas e bi taybet piştî dirêjkirina uqubatê Ewropî salek ne qanûn Qeyser xizana Amerîkî her wiha xwanê bû wê dolar bilind bibe û her wiha xwanê ye wê lêra Sûrî bikeve û wê rejîma Sûrî têkeve astengîk pir mezin ji alî genim de û wê ev me'er şerkî mezin e rejîma Sûrî dixwaze bike û dixwaze genim bitêxe bin destê xwe. Ji ber vê ew ev şaşîk din bû ji rêveberiyê lê îro rakirina genim ji alî hikûmeta Sûrî biryarek siyasî bi zanebûn kir, rêveberî xist warkî teng, cîkî teng, gerek rêveberî dîsa li xwe vegere û vê nirxên genim û ceh bi ji niv de bi dûrî lêra Sûrî here ji bo karibe miletê xwe ji vê astengiya Qeyser derxe û bi dolar tesbît bike nirxên genim û ceh û karibe di vê me'reka şerê genim de bi rejîma Sûrî rêveberiya xwe bi ser keve. Kekê Ekrem her di wê çerçeveyê de min dixwe ji te bipirsim. Niha piştî ku rejîmê wekî 400 lîre destnîşan kir, li gora bahweriya te rêveberiya xweser ku tu xwedî ezmûnî jî di nav de dikare lêvegerekê bike û nirxê genim ji nû ve destnîşan bike ku ew yek zêdetir li rewşa bazar jî û di berjewendiya cotyarên Rojavayê Kurdistanê de jî be. Spas mamosta pirsek gelekî girîng e. Ez dixwazim bêjim dewleta hikûmeta Sûrî îro kiriye 450 lêreyê îdafî wek mukafee wê bêle di van dirwad wê derxe en tesîra hikûmeta Sûrî 450 ye. Her wiha îro Rojhilatî Feratê ne 2020 ne wek 2019 ye. Îro Rûs li vî alî nin. Her wiha wê Rûs rejîma Sûrî bi hewl bide karibe genim destê xwe deyne ser û vê astengiya tê de rake û rû û rûs karibin vî genimî derxin. Ji ber vî awî li pêwîst e ser rêveberiya xweser li xwe vegere û li vê nirxê genim dîsa vegere û ji bo ji vê şerî bi serkeftî be rasen di cî de nirxê genim dine de bi dolar derxe û pêwîst e derxe. Ji ber ke dernexe wê di vî şerî de bişkê û wê gepa nanê me bibe hesret û genimê me here deverên rejîmê û her wiha di çelê bê de, di zivistana bê de wê rêveberiya xweser li genim bigere û li ervan bigere û peyde nake. Kekê Ekrem her di vê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim yanê li gora ezmûna te, li gora peywendiya te li gel cotyaran jî di vê rewşa niha de ku rêveberiya xweser 315 destnîşan kiriye, rejîmê 400 destnîşan kiriye, ger bi vê sêhrê bimînê Cotyar dê genimê xwe bifiroşine kîjan alî? Tu nirxandina te ger ez bigirim. Bi rastî û bi zelalî îro cotkarî rewşik pir xerab de ye di Rojavayê Kurdistanê de. Dîsa dubare dikim gerek rêveberiya xweser xwedî lê derketa. Lê piştî ev nirxên genim bi çarsidî derketiye di baweriya min de cotkarîk namîne û genimê xwe yê gişî bibe dem alî rejîma Sûrî û bifiroje rejîma Sûrî û bi taybet piştî rejîma Sûrî merkezên kirînê Ciyên kirgirîna genim pir kiriye li deverê, her wiha rehetiya genim dana genim li cem wan wê bi gelekî rehettir be û wê cotkarî bendî li ber fêda kênin ji ber rewşa wan î aborî, rewşa wan î zîraetê pir xerab e. Ev e gerek ji destpêkê de rêveberiya xwe ser rê li ber vê li ber rejîmê qut bikira di vî şerê xwe de û li xwedî li cotkarê xwe derkeve. Dîsa jî tişt nebûye di baweriya min de. Wê rêveberî gerek bigihê wê qenaetê, wê cotkarî giş bidin rê hikûmeta Sûrî genimê xwe ji ber 400 lêre ne hindik e, 85 lêre ferq e û her wiha cotkariyê me feqîr in, rewşa wan ya aborî pir xerab e, rewşa wan î jiyanê a roj a rojane ji ber bilindbûna dolar ketiye rewşek pir xerab û nazik. Em teheq em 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 heq didin cotkariyê xwe li ku fêda wî hebe berê xwe bidê lê dîsa rêveberiya xweser gerek dî li xwe vegere û xwedî li wan derkeve û xwedî li vî welatî wê derkeve û biryarek bi bi mêranî derxe kirîna genim bi dolar be ne bi sûrî be her wiha bû bi dolar wê rê li ber hikûmeta sûrî û li ber rûsa bi derkêr qut bike. Her ger wê bipirsim Kekê Ekrem niha ger em li gora rastiya Rojavayê Kurdistanê yanî em em hereket bikin. Mewsim, genim, ceh tê zanîn bê çiqasî girîng e ji bo rewşa aborî ya Rojavayê Kurdistanê. Ger rejîm bikaribe zêdeyê berhemê genim ji Rojavayê Kurdistanê derbixe, derbasî aliyên din ên Sûriye bike yan jî derveyî Sûriye bike weke ku te destnîşan kirî bi peywendiya li gel Rûsya jî ev yek dikarî çi bandorê li Rojavayê Kurdistanê bike? Ev wexta rejîm bi karibe genim û cehên bi Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûrî derxe Wê bibe quwetek siyasî jêr e û wê me têxe bin bandora xwe û wê biryara me yî siyasî zeîf bibe di biryara siyasî a Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê wê pir zeîf bibe û bibe bin têkeve bin bandornî tiştî ne xer ne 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 baş û ne girîng bi taybet ji ber riya Enfor ji Qamişlo heta heta Munbijê bin di kontrola Rûsa de û her wiha îro kaxetnî pir mezin di destê Rûsa de nin. Ji ber ningê wan rojhilatê Feratê çêbûye û karin genim bibin û wê bibin ki rêveberiya xweser dûrî vê bi yanî xwedî li kirînê dernekeve û li cotkariyê xwe dernekeve. Di baweriya min de gerek rêveberiya xweser genim bike qozik mezin, şerkê wî bike çekik mezin, silahkî mezin, karibe pê tefawudê bi rejîma Sûrî bike, destê xwe deyne ser Du melyon ton genim îro ceh li bakur rojhilatê Sûriye û bike kaxetik karibe pê tefawuda siyasî li ser masa siyasî ser masa tefawudê bi rejîma Sûrî re her wiha wê gavik siyasî pir mezin bê avêtin ji alî rêveberiya xweser û wê biryara siyasî a rêveberiya xweser biryarik azad û xurt be li ser asta Sûriya giştî. Kekê Ekrem her wiha min dixwest ez vê yekê bizanibim hîn jî paleya genim nehatiye kirin li Rojavayê Kurdistanê. Metirsî sala par ew bû ku zewiyên bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê dihatine şewitandin. Niha îsal rewş çawa ye parastina rewşa aboriyê li Rojavayê Kurdistanê her wiha ya genim û ceh jî ger di vê babetê de dîtina te bigirim. Spas mamosta li wan xetên di orta Hêzên Sûriya Demokratîk û wan fesailên bin destê dagirkeriyê Tirk de li bajarê Serêkaniyê, li bajarê Til Temir, li bajarê Eyn Îsa, li hemû devê ew xetê di orta me de jê dibên xetê temas, zeviyên genim û ceh bi wan fesailan şewitînin. Fîşeka davênê û şirnî agirkî pir mezin tê çêdibe. Li hundirê li deverê me dîsa şewat heye lê cotkarî cotkariyê me bi tevayî hîmayeta xwe dikin, traktorê xwe hazir kirinin, rêveberiya xwe ser em spasiya wê dikin, îtfaiyê avê hazir kirinin û bela kirinin li devera Weke çi em ke deverê îmkaniyatê nav destên rêveberiyê teqsîr nekiriye, lê dîsa jî şewat heye, şewatek bi zanebûn tê kirin, xwanê hinek li dor wê li dû vê şewatê nin dixwazin gepa nan û biryara siyasî li rêveberiya xweser bişkînin. Lê ji bo vî hawî gerek rêveberiya xweser gavnî pir mezin bavê û hewldaynî mezin bavê û cotkariyê me û karkerên di zîraetê de û muzari'ê wê bi hev re îro destê wan di destê hev de ye ji bo parastina vî van genim û cehê me. Lê lê şewat çêdibe, şewatek bi zanebûn çêdibe ji alî tirka ji alî çetên di bin destê wê de, di alîn wan kesê di hundirê welatê me de alîkar in bi tirka re wana wek dibên çavê wan î veşartînin. Ew dixwazin agir vêxin. Em bixwazin vê meselê seytereyê li ser bikin. Rêveberiya xweser dibê vegere se'ra genim bi dolar derxe ji bo. Karibe biryara rejîma Sûrî bişkîne, biryara Rûsa bişkîne, karibe miletê Bakur û Rojhilatê Sûrî ji tevayî ji bin bandora qanûna Qeyser derxe. Ji ber ev qanûn îro li ser rejîma Sûrî ye, li ser saziyên wê yên emnî û îstixbaratî û eskerî nin, li ser deverên kontrola wê de ye. Rêveberiya Xweser ne di bin kontrola wê de ye, ji ber vî yayî nakeve, nakeve bin bandora qanûna Qeyser. Ji bo belê lê Lê teamula lêra Sûrî dêle gepa nanê Rêveberiya Xweser û miletê Rêveberiya Xweser têkeve bin bandora şerên Qeyser û hikûmeta Sûrî. Belê spasiya te dikim Ekrem Hiso, cotyar û berpirsek berê di Rêveberiya Xweser de ku ji bajarê Dirbêsiyê tu li gel min bûn. Spas ji bo we.